Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Ter du xelekê di borî de me behsê dîtina Seydayê Bedîuzzeman Mela Seîdê Norsî kir, li dor wan menhec û rêbaza yê ku li ser demê wî heyîn bo binecihkirina rastiyê îmanê. Û me got ev menhecê tenê jî bi timamî bi dilê wî nebûn, çunkî bi hizra wî ev menhecê tenê neşiyan pêtivî û hewceya mirovê hevçax têr bikin û xwe beramber hêrişê bêdîniyê bigirin bi timamî û duristî. Her çende ev menhecê tenê jî gelek îcabiyatê xwe hebûn. Me got ew menhecê Seydey hilbijartî û di nivêsîna peyamet ronahiyê de bi kar înayî, her wisa qutabî û şagirdê xwe ser perwerde kirîn, ew menhec bo yê wî gotiyê menhecê Quranê. Di xeleka evroke de ji bernamê xwe bi anahiya Xwedê em dê behsê menhecê Quranê keyn, et rastiya yan binecihkirina rastiyê baweriyê de wekî Bedîuzzemanî hizir kirî û bi kar înayî di berhemê xwe de. Ev menhecê hinê wekî ew bi xwe navî li ser didanitin, dibêjitin ev e menhecê Quranê ye. Ji bo çî menhecê Quranê ye? Ji ber ku ew yê ji Quranê hatiye wergirtin û Seyda dibêjitin ev e kurttirîn û bi sanahîtirîn û emîntirîn rêk e mirov karî yanî li ser rêve biçitin. Ev menhecê hinê ji ber ku ji Quranê yê hatiye wergirtin ew ne bi tenê eqlê mirovî yan dilê wî diaxêvitin belkî ew wekî Quranê bi xwe Dil û hizir û eqil û xeyala mirovî pêk ve hemiya di axêvetin û ew ne menhecekê eqlî bi tenê ye di serî de dijît û cihê xwe diketin, her wisa ne menhecekê zewqî ye jî bi tenê di dilî de dimînitin, belkî ew menheceke ruhê û madeyî herduka pêk ve kom diketin. Nimûneya ji jîngeha mirovî werdigiretin. Ji nefsa mirovî, ji cîhana heywanetî û şînkatî, belkî ji cîhana esmanî jî ya bilind. Bedîuzzeman di nivîsînê xwe de daxwaza hindê diketin ku misilman li vî çaxê me evî menhecê hev kar bînin bo binecihkirina rastiyê baweriyê da ku bişin xîtabeka waqiî û ya ilmî pêşkêşî xelkê zemanê me bikin û wan jî pê qanî bikin û aşkera diketin ku wî bi xwe jî di peyamê ronahiyê de, Resaîl Nûr, ev menhecê hinê yê bi kar înayî belkî wî kitêbê xwe li ser vî menhecî yê tava kirîn. Ev menhecê hinê bi çi saloxet diête niyasîn û ferqa wî ji menhecê borî çi bûye? Seyda çar saloxeta yan sifeta bo evî menhecê hinê destnîşan diketin Ew jî bi kurtî ev e ne. Ya yekê wekî Quranê bi xwe ev menhece delîlê dixwe ji wê gerdonê werdigiritin ya ku em di nav de dijîn. Ji wan bonewer û xwedan rihê ku li cîhana me heyîn ne ji delîlê felsefî yê ku di serê hindek mirova de bi tenê heyîn. Ya duê gel vê çendê jî newe bi bête hizirkirin ku ev menhece menhecekê dîr e ji hêcet û delîlêt eqlî. Nexêr, manê Quran bi xwe di gelek ayeta de tekîdê li ser giringiya eqlî diketin û giringiya hizirkirinê û dîvçonê ji ber hindê vêtin em evî canibê hinê jî giringiyê pê bideyn ku canibê eqlî û ilmî ye. Ev jî yek saloxetê di vî menhecê heye. Di vî menhecî de û ev saloxetê siyê ye, xîtab ya şamil e, yanî ya tevgir e û gelek reng e, ya munewwe e bi erebî em bêjîn û ew bo hemî kesan e. Ne bi tenê bo wan e, ew ê di şiyanê di eqlî û hizirkirinê heyîn û zanînê di felsefî zanînê di felsefî agehdar wekî em dibînîn di menhecê feylesûfa û yê ehlê kelamî de her wisa ew ne xîtabeke bes bi tenê bo wan Ew ê di behre û behre ji zewqî û keşfê û îlhamê hey wekî em dibînîn di menhecê ehlê tesewufê de. Ev e xîtab di vî menhecî de ya giştî ye bo mirova hemiya. Saloxetê çarê ji saloxetê di menhecê Quranê bo îsbatkirina rastiyê di bawerî ev e ye. Wekî berîn ke jî me gotî ev menhece hemî melekat û saloxetê di mirovî diaxêvit. Dilê wî, Eqlê wî, hest û xerîzeyêt wî û ew lê digeriyêtin, bersiva pisyara wan, wan hemî pisyara bidetin, yê ku mirovî di jiyana xwe de hewceyî pê hey û. û divêtin pê bi cih bînitin. Seyda li cihekî demê behsê peyamêt ronahiyê diketin, ew bi vî rengî peyamêt xwe, resaîlêt xwe bo me dete niyasîn û deqê axiftina wî ev e ye. Seyda dibêjitin, Ev peyame ne wekî kitêbêt zanayêt dîye li ser rêka eqlî û delîlêt delîl û dîtinêt wî diçitin. Ne bi tenê eqlî û delîlêt eqlî bi kar tînitin û ew wekî weliyêt tesewufê bi zewq û bi zewqa dilî bi zewqî û dilî û keşfê jî ew evel dîva jî naçitin. Belkî ew pêgavêt xwe ber bi komkirina eqlî û dilî pêk ve dihavêjitin û dixwazitin rihê û endamêt wê bigehîn te êk û ber bi bilindiyê ve yanî bifiritin bilind ketin û bigehte wî cihî yê dîtina felsefî nagehtê, ew karî bo hindê diketin ronahiya rastiyê ti baweriyê, bigehîn te çavê ti felsefeyê yê ti tarî. Wisa Seyda menhecê xwe ti Resaîl-i Nûr de bo me aşkera diketin. Me'na menhecê peyamê ti ronahiyê sinorê ti felsefe û ilmê kelamî û tesewufê derbas diketin, felsefe û ilmê kelamî Dixwazin hema bi tenê eqlî qane bikin û tesewufê divêtin dilî bindest biketin û menhecê Quranê ew ê peyamê ronahiyê li ser birêve diçitin dibêjitin çi xêr et wî eqlî de nîne yê xuşû tê de nebitin û çi xêr et wî dilî jî de nîne yê hizirkirin digel de nebitin û rêka rast ew e ya qenaeta eqlî û xuşûa dilî bigehînte êk. Wek nimûne li ser vî menhecî Norsî ev menhec Norsî bi xwe hilbijartî. Em li virê di behsê êkê ji wan meselê digirin keyn yê di peyamêt ronahiyê xemeka mezin jê xarî û ew ew jî mesela hebûna Xwedê ye. Ewa şaristaniya madî ya nî viyay gumanê bo xelkî tê de çêketin û xelkî ber bi îlhadê ve bibetin. Bo binecihkirina evê rastiyê Bedîuzzemanî di peyamê xwe de çend rêk û şêwe bi kar înayne. Li vêrê dê îşaretê de me hindekî ji wan. Ya yekê eve ye, ew mifayîş hindek delîlêt ehlê kelamî werdigirit. Me berî nike behsê menhecê ehlê kelamî kir di îsbatkirina eqîdê de, Seyda mifay bi xwe ji hindek delîlêt wan werdigiritin, wekî delîlê hudûth û îmkanê û dibêjitin eslê vî delîlê di Quranê de yê hatî, Belê ehlê kelamî ew li ber xelkî yê şêlî kirî û li ber wan yê asê kirî. Ya duyê, ew terkîzê li ser wan delîla diketin yê di Quran berê me didetê û dibêjitin ew yê di nefsa me bi xwe de heyn. Quran dibêjite me delîl di nefsa hewe bi xwe de yê heyn û li dewr û berê tewe jî yê heyn li ser hebûna Xwedê vê tezra xwe tê de bikin. Wekî di ayetekê de hatî, Senurîhim ayatina fîl afaqî Wefî enfusihim heta yetebeyyene lehum ennehu'l heq. Û di vê delîveyê de Seyda pal didete ser delîlê înayetê û îxtîraê û ev e ji wan delîlan e yê di Quranê berî her êkî berê me dayê. Ya siyê bersivdana wan şubhe û gumana yê di ku felsefeya madî di nav xelkî de belav kirîn demê dibêjitin tebîet afiranderê her tiştekî ye û Seyda bersiva wan didetin demê bersiva wan didetin Pal dete ser delîlêt ilmî û êt mantiqî û hema bes e bêjîn wekî peyama peyameka taybet Seyda ya hey et nav peyamêt ronahiyê de navê peyama tebîetî ye et koma lemaatê de û ew dirêjî li ser vê meselê et axivitin. Saloxetê çarê mesela çarê binecihkirina rastiyê ti baweriyê bi ezmanê evro. Me berî nike jî behsê şêweyê xîtaba Bedîuzzemanî kiribû kanêya çawa ye, me got ew dixwazitin mirovê evro baxêvitin bi ezmanê evro û qenaetê bo wî çêketin, lewa em dibînîn û em dizanîn jî mirovê evro pitir pal dete ser mesela eqliyetê û ilmiyetê, lewa Seyda bi ilmê tecrîbî, bi delîlê di ilmê tecrîbî gele cara Di kitêbê xwe de rastiyê di baweriyê binecih diketin û mesela pêncê û ya domahî ev e bû, giringîdana bi şînwarê di baweriyê li ser nefsa mirovî. Gelek cara zanayê di me yê di berê demê behsê eqîdê dikir, bîr û bawera, di kitêbê di xwe jî de, di ilmê kelamî de, li medresê di me yê di klasîkî dihate xwendin. Mixabin ewan behsê tesîra baweriyê di jiyana mirovî de nedikir. Kiribûne hinde meselê di nazarî, di felsefî, di eqlî, di mantiqî di navbera zanaya de munaqeşe tat nekirin, belê tesîra vê baweriya he di jiyanê de ka çawa divêtin mirovî biguheritin, ev e kitêbê di me yê di klasîk behsê vê çendê nedikir, belê Seyda di Resaîl-i Nûr de gelek tekîdê li ser vê çendê diketin ku divêtin em Bi rastiyê di baweriyê di jiyana xwe de. Bibînîn wek tetbîq û ev yek ji wan kêmasiya bû seydayê di medresê di me de dît gotî divê çaksazî jê bigirtin. Meselen bo nimûne bi kurtî em domahiyê bêjîn armanc ji zanniyasîna Xwedê peristina wî bû. Ne bi tenê em wî binyasîn û bizanîn ew yê hey belkî divê tenê em bizanîn kanê çawa ev niyasîna me bûyî dê berê me de te yanî bêjîn peristina wî Bo nimûne ew domahiyê min divê dibêjim Seyda îşaret tê te meselekê. Bo nimûne dibêjitin çi faydê me tê danîn em bizanîn Xwedê rehîm e, sîfetek sîfetê wî rehm e, eger hat û me ew rehm di jiyana xwe de bi kar neyîna. Yanî divê di bawerî, rastiyê di baweriyê berê me bidene hindê ku em evan saloxetê tenê yan van fayde em ji baweriyê werdigîn em di jiyana xwe ya rojane de tetbîq bikeyn da şînwarê tu yê di jiyana me de bêne dîtin. Bi kurtî ev ew menhec bû yê Seydayê hilbijartî bo binecihkirina rastiyêt baweriyê û bi vê çendê em geştine domahiya xeleka evroke jî ji bernameyê xwe heta xeleka bêt em hûn digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.